Bismillahirrahmanirrahim. Rabbê alemê. Dînê xwe bêxeber in, ew jî dibixwin. Allah Teala divê şeytan dixwaze ku bi îçkiyê û bi qumarê kîn û buxd û neyartî û edawetê têxê navbera we de û we ji zikrê Allah Teala û we ji nimêjê dûr bike. Naxwe bi vê îçkiyê û bi vê qumarê şeytan Mislimana dûr dike ji zikrê Allah Teala û ji limêjê. Ma êdî we dev jê berda? Yanî dev jê berdin. Dema ku ev ayet nazil bû, sehabiyên Pêxember aleyhisselatu vesselam bê çi îçkî li mala wa hebû hemû rijandin û dev jê qera got belê ya Rebî me dev jê qera. Heta ku heram nebûbû yasax nebûbû Misliman nedivexwar. Piştî ku ev ayet hat qet'î we qet'î ku yasaq û qedexe ye dev jê berdan hemû bi erdê de rijandin û.